Malbata keçeke Kurd ya Rojavayê Kurdistanê banga alîkariyê ji bo çareserkirina rewşa keça xwe ya nexweş dike. Gulîstan Mihemed keçeke Kurd ya Rojavayê Kurdistanê ye û xwendekara pola yazdehê navendî ye ji beriya heftiyekê ve nexweş e û ji hiş ketiye. Rewşa wê ya tenduristî jî xerab e. Li Hewlêrê çareseriya wê tê kirin. Xalê Gulîstan di rûpela xwe ya fermî de belav kiriye ku rewşa malbata Gulîstan ya aborî xerab e û teklîfeya çareseriya wê giran e li gorî rewşa malbatê û bangek belav kiriye tê de daxwaza alîkariya malbata Gulîstan dike. Li gorî Xalê Gulîstan her şev li nexweşxaneya Par ya li Hewlêrê li gel dermanan ew 800 dolarên Amerîkî mesref dideynin û niha nexweşxane daxwaza 2000 dolarên Amerîkî ji malbata Gulîstan dike da ku çareseriya wê berdewam bibe. Malbata Gulîstan li kampa Gewregoskê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê niştecî ye û 10 xwîşk û birayên wê hene. Gulîstan emrê 16 salî ye. Eva 6 sal e sikerî pê re ye. Emrê 10 salî bi sikerî pê re çêbû. Û ji hingî der ser curatê ensolîn e. Sibehê curakê dibê nîvro, êvarî saet 12 şevê. Yani di vê çaxê de her ser ensolîn e. Carna heyvê carekê daxilî meşfayê dibê. Her du heyva, sê heyva daxilî meşfayê dibê. Şekerê wê nakê jî bilind e. Şeker yanî dadikeve hedê 300 a û jê pêvetir bilind e heta 550 ya 600 e. Va gotî şeş roja misteşfê de teklîfa misteşfê navbeyna şev û rojekê de 700 dolara dike. Kesekî alîkarî bi me nekiriye munezematê. Ez karim di navê hemû bêjim bes kesî alîkarî bi me re nekiriye. Yani yek carê ne dermanek tiştek ji me re neînane. Ev hemû jî ez cem xwe ev dermanê her dikirim her heyvê. Xelkê ku alîkarî min kirî dost û hevalî û biraderê me ne ê gotî telefona me dikin ez spasiya hemû dikim çi kesê ku dilê wî li ser me heyî xelkê kampê taybetî û encûmana me yê kampê Partî Demokratî Kurdistan spasiya wan dikim ewan gelekî alîkarî bo me kiriye. Wet'î gelekî xirab e. Me anî me kire qismê înayê de. Ev îro şeş roja di vî halî de ye. Yani vê de kes ne munezema ne kes alîkarî me re nekiriye. Em spasiya xelkê kampê dikin ku musaede dane me texsîriya texsîr nekirine. Em dixwazin ku hinek munezemat yan kesê alîkar bê me re musaedê bidine me. Ji ber îlacê ne îlac li vir nîne. Yani em çiqan pirs dikin dibêjin îlac derve heye. Îmkaniyetê me nîne. Mihemed Sadiq got keçeke wî heye û ew aîle ji 10 nefera pêk tê keçeke wî heye siker şebabî pê re ye her rol cem textore ye û kesbê wê malê her ew e ew însanî heye ew jî keça xwe ve ye her rol cem textore ye ev şixulê îsbuekî ye li cem bê xistexane niha îro xistexana par de ye roja înakê belkî digihê şeş heft wereqa ev însanî han nikarê îca nanê zarokê xwe peyda bike û bi rastî em spasiya xelkê kempa Gewregoskê dikin ku karîbûn li cem bisekin bes çiqa bisekin jî cemê û alîkariyê bidin demê bidinê de nikarin û her penaber in û em spasiya encûmena kempê dikin spasiya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye dikin li kempê û wa jî hewl daye û dengê xwe gihandiye gelek derag û û karibin alîkarî bikin û em jî dengê xwe em digihên weke xelkê kempê weke encûmena kempê munezematên însanî karibin alîkariya penabera di va zirûfê hade bikin û kesên maldar karibin alîkariya kesekî weke Mihemed Sadiq. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.